Xelk dûrî wê bikevin, yanî weke armancên wan yên serbazî têne dîtin. Pênc wêne belav kirine ku ev yek ji wan wêneyan e. Ev navçeyeke Şêx Meqsûd e ku dibêje pêwîst e bilez xelkê ku li vê derê dimînin yan jî nêzîkî vê navçeyê ne, vê navçeyê bi cih bihêlin weke devereke armancgirtî bi nav dike ku nîşan dide ev artêşa erebî ya Sûriye ku ev wêne belav kiriye. Ev di demekê de ye ku welatên cîhanê di nav de Amerîka, Brîtanya, Ferensa hemû daxwaz dikin ku şer yekser bê rawestandin. Lê artêşa Sûriye, hikûmeta Sûriyê bi israr e, rijd e li ser êrîşbirina ser Şêx Meqsûd. Ji ber vê yekê jî ev wêne belav kiriye, dibêje demjimêr şeş ew ê dest bi êrîşê bikin li ser Şêx Meqsûd. Hejmareke wêne ku weke armancê xwe bi nav dike. Di demekê de ye dubare dikim ku daxwazên welatan, welatên cîhanê weke Amerîka, Brîtanya û Frensa ew e ku yekser şer bê rawestandin û vegerin ji bo danûstandin û diyalogê, lê hikûmeta Sûriye û artêşa wê ya erebî rijd e li ser êrîşkirina li ser Şêx Meqsûd piştî ku doh derbasî Eşrefiyê bû. Belê. Li aliyekî din Îlham Ehmed ku hevseroka Rêveberiya Peywendiyên Derve ya Rêveberiya Xweser e, dibêje Şam riya şer hilbijartiye. Îlham Ehmed gotiye tevî êrîşan em pabendî wan rêkeftin û peymanan in. Hevseroka Rêveberiya Peywendiyên Derve ya Rêveberiya Xweser dibêje hikûmeta Sûriyê dixwaze bi hêza serbazî dawî li hemû rêkeftin û peymanan bîne. Her wiha dibêje Kurd pabendî wan peymanan in ku li gel hikûmeta Sûriyê kirine. Îlham Ehmed ew yek jî gotiye, Em pabendî rêkeftin û peymanan in, ji bo cîbicîkirina wan jî hewl didin. Ji xwe ev çend roj in ku Hevseroka Rêveberiya Peywendiyên Derve ya Rêveberiya Xweser Îlham Ehmed di peywendiyê de ye li gel welatan ji bo gehiştina bi çareseriyekê û dawîkirina vî şerî. Her wiha daxwaza peywendiyê jî li gel hikûmeta Sûriyê kiriye weke ku endamê Serokatiya PYD'ê Salih Mislim doh ji Rûdawê re got ku lê bersiva wê nehatiye dayîn. Diyar e ku daxwaza civînê kiriye gel hikûmeta Sûriyê ji bo gotûbêjkirina van êrîşên ku li ser Şêx Meqsûd û Eşrefiyê heye ji bo bidawîkirina şer û vegera ji bo rêkeftina lê heta niha bê encam bûye. Daxwaziyên welatiyan ew e şer raweste. Ji xwe Rêveberiya Xweser dibêje ku ew hîna jî pabendî wan peymanan in tevî ku şer li ser wan li Şêx Meqsûd û Eşrefiyê hatiye ragihandin û destpêkirin. Li Qamişlo jî xelk daketine kolanan, xwepêşandanê dikin. Piştgiriya xwe ji bo taxên Eşrefiye û Şêx Meqsûd ji bo Kurdên li Helebê ragihandine. Ev dîmenê ku hûn li ser ekranê Rûdawê dibînin, dîmenên ji nava bajarê Qamişloyê ne. Ji me re hatine şandin ku hejmarek ji xelkê Qamişlo bi vî awayî piştevaniya xwe ji bo Şêx Meqsûd û Eşrefiyê radigihînin û wan êrîşên li dijî van her du taxan şermezar dikin. Li bajarê Bochum yê Elmanya jî Kurdên diyaspora xwepêşandan kirin. Nerazîbûna xwe ji êrîşên li ser taxên Kurdan li Helebê nîşan dan. Xwepêşanderan daxwaz ji hikûmeta Elmanya kirin ku helwesta xwe li hemberî van êrîşan nîşan bide. Rojava Rojhelat e, Kurdistan yek welat e. Rojava Rojhelat e, Kurdistan yek welat e. Rojava Rojhelat e, Kurdistan yek welat e. Bijî berxwedana Şêx Meqsûd! Bijî berxwedana Şêx Meqsûd! Bijî berxwedana Eşrefiyê! Bijî berxwedana Bijî berxwedana gelê Kurd! Bijî berxwedana gelê Kurd! Bijî berxwedana gelê Kurd! Bijî berxwedana Rojava! Bijî berxwedana Rojava! Bijî. Berpirsê Kurd dibêjin niha Kurd di bin êrîşa cenosaydê de ne û cîhan jî bêdeng e. Kurd li Ewropayê wê çi bikin? Kurd li Ewropayê xwepêşandana bikin ê dengê Kurdê taxa Şêx Meqsûd û gelê Kurd wê bigihînin Parlamentoya Ewropî wê berxwedanê jî bikin. Bi rastî em jî îro li vê de ne, em dixwazin dengê xwe bigihînin Elmanan, dengê xwe bigihînin li Ewropa hemî cîhanê ku dibe ewana jî pêşgiriya me bigirin. Ji ber ku weke em dibînin ana li Eşrefiyê jî û li Şêmeqsûd jî. Kurd çawa bin hîsarê de ne. Em ke Kurdê Elmanya em ê derkevin pêşgirtiya hêzê xwe nî Qesedê bikin û pêşgirtiya Rojava bikin heta ku ji me bê. Heta ku em karîbin em ê derkevin em ê pêşgirtiya Rojava bikin û pêşgirtiya Şêx Meqsûd bikin û pêşgirtiya Rojava hemikî û Qeseda xwe bikin. Ez wek jinek Kurd ji Rojavayê Kurdistanê hatime li Elmanya dijîm. Ez hatime îro li Bochumê. Em piştgirtiya xelkê xwe nî ê Rojavayê Kurdistanê dikin û em piştgirtiya taxê xwe nî Şêx Meqsûd û Eşrefiyê dikin. Em ji war dibêjin em bi we re ne bi dil û can. Em dengê xwe dihildin her organîzeke mafê mirova kar dike, her partiyên siyasî ê di hundirê Ewropa kar dikin, taybet partiyên navnetewî. Ez bi hêvî me gel gelê Kurdê me ê li Ewropa xort, keçik hemû piştgirtiya hêzê xwe bikin. Hêzê Asayîşê, hêzê Qesedê em bi can bi xwîn bi war in. Em dixwazin dengê xwe hildin ji bo Ewropa kamil dengê me bike. Em Bi hêzê xwe yî Qesedê re ne. Wan bi hêzê xwe yî êrş bijî berxwedana Şêx Meqsûd. Niha tu çawa li bêdengiya Almanyayê dinere û welatên din ên Ewropayê? Çiyekî bêdeng bi şirîkê li hemberî êrişê li ser Kurda tên kirin. Ez me teqerîrê wan xwendin yanî Almanya li ser îxbara xwe jî li ser wed'ê ana li Kurdan dibe ketiban dibe Almanya jî û Holenda jî me nameyê wan xwendin yanî. Nerîna me ji ser ez dibêjim lazim ew jî derkevin pêşgirtiya me bikin. Wek ku êrîşê ku tê ser me li Ewropa jî û li Rojava jî gelek êrîş tê ser me nake ji hikûmeta nû û em giş dizanin bêvana jî çete ne û tehdê li Kurda dikin em bi hêvî ne ku hemik derkevin û dengê xwe bigihînin hemû dewletê Ewropiya. Bangê xwe ji vê dekê dişînim ji hemû welatê cîhanê re, ji hemû ji Elmanya re, ji berlemanê Elmanî re ku îro ro çavekî me binerin ku heta kengî em ê vê Komkujiya ku ser Kurdê me çê dibin heta kengî em ê xwînê birjînin, em dixwazin vî tiştî em bisekinînin, em dixwazin li pişta me bisekinin. Ez muwatineke Elman im jî, yanî ez ji ber xwe fedî dikim ku îro hikûmeta me bi piştî ku Ferensa destê xwe xist destê Colanî de, Yanî hevseroka derveyî çû hundirê Şamê destê xwe jî yanî wan bi xwe destê xwe nedan hevseroka derve Annalena Baerbock ev tiştekî ciyê fedîkariyê ye ji me re. Bêdeng e ji ber wextê em derdikevin yimkin lafîtê me ne ne bi elmanî deynane ew jî xwe bêdeng dikin ji ber dengê kurda timî heqê kurda xwariye li her welatî. Du çiyavan ji Çiyayê Pîremegrûn li Silêmaniyê ketine xwarê yekî ji wan canê xwe ji dest daye. Ji ber vê yekê li ser vê mijarê hevkarê me Erkan Elî wê li gel min be piştre zê vegerim ser bûyer û pêşhatin li Şêx Meqsûd û Eşrefiyê. Erkan ez tême cem te li ser vê bûyera ku li Pîremegrûn rû daye. Ji ber çi ev herdu çiyavan ketine, xelkê kwî derê ne, navê wan eşkere bûye? بەڵێ سڵاوتان لێبێ ڕووداوەکە کاژێرێک زیاتر لەمەوبەر ڕوویاوە لە شاخی پیرەمەگرون ئەوە کە ئێستا لە دیمەنەکانی بینن ئەم شاخە ڕۆژانی هەینی بە تایبەتی لە ئەو گروپە شاخەوانی کە حەزیان لە جۆرێک لە سەرکێشی و گەشتنە بە لوتکەی شاخەکە دێنە ئێرە ئەوڕۆ چەند گروپێک هاتوون یەکێک لە گروپەکان گروپی هەڵۆی کەرکووکە هەڵۆی هەولێرە ببورن ویستیانە بگەنە لوتکەی شاخەکە لوتکەی شاخەکە 2611 متر لە ئاستی ڕووی دەریاوە بەرزە بەڵام پێشەوەی بگەن لە ناوچەیە کە پێی دەوترێ بەردەسپی لەوێ دوو لە شاخەوانەکان بەربوونەتەوە یەکیان بەهۆی پڕوکان و بەرکەوتنی بە تاشە بەردەکانەوە گیانی لەدەستداوە، ئێستا تیمێکی هێزە ئەمنیەکان و تیمی بەرگری فریاکەوتن و لایەنە پەیوەندیدارەکانی سەر بە ناحیەی پیرەمەگرون لە سەر شاخەکەن بۆی تەرمەکە بێننە خوارەوە و یەکیشیان بریندار بووە بەڵام ئیسعاف و یان بڵین ئەمبوڵانس و تیمەکانی تەندروستی ئێستا لێرەن ئەوەی کە ئێستا ئێوە لە دیمەن کاک ڕەنجپشانی ئەمە بەشێک لە هێزە ئەمنیەکان، هێزەکانی ئاسایش و بەرگری فریاکەوتن و تەندروستی و ئەو تیمانەن کە لە خەڵکی گوندی زێوێ کە شارەزای ئەو شاخەن ڕۆشتنە سەر شاخەکە بۆ ئەوەی کە تەرمەکە و بریندارەکە بێننە خوارەوە. کاک بەکرم لەگەڵدایە، کاک بەکر عەبدولکەریم بەڕێوەبەری ناحیەی پیرەمەگرون. کاک بەکر. چی زیاتر هەیە لەسەر ڕووداوەکە، ئەو تەرمە کەی ئەگاتەوە و ڕێکارەکان چۆن چۆنیە؟ بەڵێ بەداخەوە حاڵەتێکی گیان لەدەستدانی تیایە لەگەڵ برینارێکە و شوێنەکە بەڕاستی زۆر سەختە ئەو شوێنەی کە هەڵدێرانەکەی تیا ڕوویاوە ئێمە لە سەرەتاوە هەموو تیمەکانمان بە سوپاسەوە خەریکن و لەگەڵەوەی کە هەنێک خەڵکی شارەزا و کەسی خۆبەخش و خەڵکی ئەم گوندەش کە خەڵکی شارەزای مەنتیقین هەمووی ڕۆشتن بەرەو ئەوە بەڵام شوێنەکە ئەونە سەختە نەمانتوانی بە کۆپتەر ڕزگاری کەین بەداخەوە کەش و هەواکەش ڕێگرە ئێستا تیمی تەواومان لەوێیە و ئێستا خەریکن ان شاء اللە بەرەو ئێرەی بن بەڵام شوێنەکە ئەونە سەختە و کاتەکە شەوە ئەونە هەستیارە لەوانەیە کاتێکی زیاتری پێ بچێت. باشە کاک بەکر جۆرێک لە ڕێنمایی نییە بۆ ئاگادارکردنەوەی ئەو گروپانەی کە ئەچنە ئەو شوێنە یا ئەو شاخەوانەی کە پێیان بوترێ ناوچەکە مەترسیدارە یاخود تیمێک لێرە بێ بۆ ڕێنماییکردن یان جۆرێک لە ڕێگریکردن یاخود ئەمە لە پێناوی سەرکێشەکە ئەم ڕووداوان دروست ئەمانە بەداخەوە خۆ بەسەر ئەڕۆن یانی بێ پرس ئەڕۆن و مە لە کاتی بەرەبەیانە ڕۆیشتون ئەوەی کە زانیاریمان پێگەشتووە پرس نەکراوە کاتێک کە شەوە تاریکە هاتوون خۆیان ڕۆیشتون بەداخەوە شوێنەکەش ئەونە هەستیارە و من داواکەم لە هەموو هاوڵاتیانی خۆشەویست کە ژیانی خۆیان بەڕاستی نەخەنە مەترسیەوە بۆ چێژێکی کاتی یا بۆ حەزێکی کاتی کە ئەمە ئەو شوێنە بەڕاستی هی ئەوە نیە ئینسان ئاوا خۆی بخاتە مەترسیەوە. کاک بەکر یەکلایی بۆتەوە کە ئەو کەسە گیانی لەدەستداوە یەقین ناسنامەکەی ڕوونە؟ بەڵێ بەپێی ئەوەی کە پێمان وتراوە بەڵێ ناسنامەکەی ڕوونە ناوی دیاکۆ جەوهەرە موالیدی 1992 خەڵکی پردێیە لە مەنتیقەی هەولێر. لە سلێمانی دانیشن؟ ئەوەی باسەکەن بەڵێ لە سلێمانی دانیشن. باشە داواتان نەکرد لە تیمەکانی ئاسایش و ئۆپەراسیۆن و ئەو هێزە ئەمنیانەی کە کۆپتەریان هەیە یاخود فڕۆکەیان هەیە بتوانن بێنە شوێنەکە بۆ ئەوەی هاوکاریتان بکەن؟ هەر من لە سەرەتاوە هەموو ئەو تیمانەی خۆمان کە لە پیرەمەگرونا هەیە بە پۆلیس و ئاسایش و بەرگری شارستانی و ئیسعاف و هەموو تیمەکان جگە لەوە تیمە خۆبەخشەکانی ترمان ئەو تیمانەی کە شاخەوانین لە با بڵێین بەرگری شارستانی سورداشیش کە تیمێکی ڕاهێنراو هەیە لەوێ ئەوانیش هەر لەگەڵا بوون لە هەمان کاتا من لەگەڵ کاک عەمید حسێن قسەم کرد سەرۆکی تیمی فڕۆکەوانی و شوێنەکە ئەونە هەستیارەوتی ناتوانین هەم چاڵە هەم کەش و هەوا ڕێگرە و لەگەڵ ئەوەی کە هاتووشن گەڕانەوە نەیانتوانی چی لەگەڵا بکەن. بە نزیکەی چەندێکی پێچێت تاوەکو ئەو ڕێکارانە تەواو بن بۆ هێنانە خوارەوەی تەرمەکە و ئەزانی شوێنەکە شوێنەکە ئەونە سەختە ناتوانین کات ئین کەین شوێنێکیان هەڵبژارد وتیان لەوانەیە لە سەعات و نیوێکی ترا بگەنە ئێرە بەڵام ئەوەی ئێستا پێیان چین ئەو شوێنە مەجالی تیا نیە پیا بێنە خوارە ڕێگاکەیان گۆڕیوە وا باس دەکرێت لە نزیکەی سێ سەعاتی ترا بگەنە ئێرە ئیتر کاتیش بەڕاستی ئەوان ئەبێ بە هەستیاریەوە بڕۆن هەم تاریکە هەم شوێنەکە زۆر سەختە. باشە تیمەکان یاخود ئەوانەی کە وەکو هاوکاری کردن هاتوون ئەوانەی کە دەوروبەری ئێمەن ئێستا ئەتوان تا کوێ تا کەی بمێننەوە؟ ئێمە ئەمێنینەوە تا ئەو کاتەی کە بە تەواوەتی تەرمەکە ژێن. بەردەوامی بەفربارینەکە هەیە ئێستا و لەوانەیە ئەگەری بەستنیش لەم شوێنەیە کەمێک زیاتر سەیارەکان بنێرینە خوارەوە بۆ پاراستنی ئەم بەڕێزانەی لێرەن، بەڵام ئەمێنینەوە هەتا ئەو کاتەی کە تیمەکان جەنازەکە و ستافەکە یەنە خوارەوە و ڕێکارە یاساییەکان دەست پێکەین. باش یەک نیە سپاس بەڕێز بەکر عەبدولکەریم بەڕێوەبەری ناحیەی پیرەمەگرون سەر بە قەزای دوکان کە قسەی بۆ کرد سەبارەت بە ڕووداوی کەوتنەخوارەوەی دوو شاخەوان کە یەکیان بریندار بووە ئەوی دیکەیان بەداخەوە گیانی لەدەستداوە. کاژێر و نیوێک کە بێت تیمەکان سەرقاڵی ئەوەن بگەنە شوێنی ڕووداوەکە گەشتوون بە ناخیلێش تەرمەکە هەڵگیراوەی کە وەکو دوایین زانیاری کە من لەگەڵ هێزەکانی ئاسایش گوێم لێ بوو بە تەلەفۆن خۆیان قسانە کرد تەرمەکە هەڵگیراوە بەڵام تا ئەگاتەوە ئێرە و تا ئەگاتەوە سلێمانی وەکو ئەوەی زانیاری سەرەتایی خەڵکی دەوروبەری گوندی زێوێ کە باسە کرد سێ کاژێرێک زیاتری پێچێت. گەلەکی سپاس بۆ تە هەفکارێ من ئەرکان ژ پیرەمەگرون تولگەل مە بووی. Dixwazin li vê taxê alî siyasî de bişkînin, îrada vê gelî bişkînin. Em bi hêvî ne Serok Nêçîrvan Barazanî, Serok Birêz Mesûd Barazanî her kes di aliyê xwe de mudaxele bike. Dezgeha Xêrxwazî ya Barzanî vê carê jî weke hemû caran bi hawara xelkê Rojavayê Kurdistanê çûye, alîkarî li ser wan malbatan dabeş kiriye, ewên ku ji Şêx Meqsûd û Eşrefiyê vegeriyane Efrînê ku li gorî amarên fermî 20,000 malbat vegeriyane Efrînê, ji xwe piraniya wan xelkê Efrînê bûn, li Şêx Meqsûd û Eşrefiyê diman. Dezgeha Xêrxwazî ya Barzanî vê carê jî destê alîkariyê dirêjî wan kir. Ji xwe Dezgeha Xêrxwazî ya Barzanî dema erdheja Efrînê jî yekem sazî bû ku derbasî Efrînê bû alîkariya xelkê kir. Li ser alîkariyê wan yê vê carê û plana wan ya vê carê birêz Mûsa Ehmed ku Serokê Dezgeha Xêrxwazî ya Barzanî li vê derê li stûdyo mêvanê me ye. Kak Mûsa tu gelekî bi xêr hatî. Destê we sax bî. Gelek spas. Heta niha Saziya Xêrxwazî ya Barzanî alîkarî gihandiye çend malbatên koçberên ji Şêx Meqsûd û Eşrefiyê li Efrînê. Wekû te jî êmaje pê da roja destpêka û erdheja ku çêbûyî ji devera Efrînê tîmên me wekû ofîs li wê dirê dimînin. Di heyamê van sê salan de gelek kar û çalakî encam dane. Tîmên meydanî hebûne, di biwarê nojdariyê de tîmên gerok hebûne ji bo gundewarên Efrînê, ji bo nehiyên wêrê ji nav Efrînê gelek aktîvîteyên dî di biwarê xwendinê û ji bo xwendevana hebûne. Ev rewşa ku çêbûyî mixabin yanî wekû te jî êmaje pê da hejmareka geleka zêde ku li ser vey 20,000 Xêzanan e, berê xwe daye Efrînê. Wekû te jî êmaje pê da ew ji berî xelkê Efrînê bi xwe ne yên gundewarên wê ne yên nehiyên Efrînê ne. A niha ew kultûrê ciwanê Kurdistaniyan ku em her gav şanaziyê pê ve dikeyn, her malek zivriye nav malekê lê dîsan jî di nava qutabxanan de, di nava gelek saziyên dîn de û kêmek jî du kemp hene ku nêzîkî sed malekan hosa bi vî awayî tê dane, akincî bûne. Me wekû Dezgehê Xêrxwaziyê Barzanî ev du roj e amadekariyan dikeyn li vê dirê û li Efrînê jî û li derveyî welat jî. Çi bikeyn ji bo ku di xizmeta xelkê xwe de bin, ji ku em dizanîn barê wan malbata jî giran e. Rast e dilê wan fireh e, dilê wan mezin e. Her kesekî çend aîlek bi xwe ve girtine, çend kesek bi xwe ve girtine lê dîsan barê wan yê aborî xirab e. Em çawa bişên barê wan sivik bikeyn û û çawa bişên alîkariya wî xelkî bikeyn. Tîmên me yên nojdarî dest bi çalakiyên xwe kirdine. Pêşwaziyê dikin. Ew nexweş û mixabin hindek birîndar jî hene, zarokên birîndar jî hene. Çareseriya wan dikin û dîsan seleyeka xarina hazir vê ye ji bo wan ew ê ku di rêkê de ne û qesta wan eger gundekê dûrtir bît, cihekê dûrtir bît bo nava bajêrî nebîtin. Em xwarineka serpêyî dideyne wan û di nava bajêrî jî de dîsan xarin tête hazirkirin. Dezgehê Xêrxwaziyê Barzanî wekû we dîtî bi erebên xwe wê xarinê dibete wan cihan ji bo hem alîkarî bît ji bo yon malbata û ewên ku tiştek jî di destê wan danî em xizmeta wana bikeyn. Tebîî ev proje dê berdewam bî. Me bangewaz kiriye ji bo gelek rêxrawên nêvdewletî bi spasî ve yanî bi taybetî jî ji bo wê Îhtîbara mezin a Dezgehê Xêrxwaziyê Barzanî wextê ku rewşeke awarte çêdibît li her cihekî bît ku hebûna tîmên Dezgehê Xêrxwaziyê Barzanî li wê dirê dibît me piştîvaniyên gelek baş hene hem ji aliyê rêxrawên nêvdewletî û hem jî xelkê Kurdistanê. Yanî eger tu berê xwe bikeyê îhtîmala hejmara karmendên me li ofêsa me ya Efrînê gelek kêm bin bes îro bi sedan xwebexş Ji xelkê wêrê, ji Kurdistaniyên wêrê piştîvan in, halîkar in, mamosta ne, xelkê bi temen in, xwendevan in, xwert in, digel tîmên me piştîvan in ku bişên yanî rûmaleka baş ya wê rewşê bikin bo her cihekî ku xelk lê bît xizmeta wan bihête kirinê. Gelek saziya bersiva me daye yên nêvdewletî wekû LDS a Amerîkî, wekû Peace Village a Elmanî, wekû Caritas a Elmanî, wekû Toyfûna Swîsrî, Sterlînga Emrîkî ev munazematane hemî tebîî ew jî li dûv îmkan. Em hêvî dikin ku Ew dê alîkariyên çawa bidin we ji bo ku hûn bigihînin xelkê? Bi tekîd diravî dibin. Yanî eger bi wî awayî nebît gehiştina alîkariyan piçek bi zehmet dibît lê em qonaxên dî hene. Em adeten wextê rewşeka bi vî awayî çêdibî dabeşî ser çend qonaxekan dikeyn. Destpêkê ew e çawa em ew îmkaniyatê ku di destê dezgehî bi xwe de ne bişêt li wê dirê karekê awirte çêbiketin alîkariyan bigehînît û piştî hingî alîkariyên mezintir têne pêş. Em meselen me dîrase kiriye li wê dirê betanî, xarina hişik heta Pêtviyên navmalê, babetên zaroka, çiku ew mal em dibînîn, li cem we jî dibînin û li dezgehên diyên ragihandinê jî dibînîn, tinê hatine hindeka çantayeke tinê vê heye, belê çi tişt digel xwe neaniye. Vîca li ber hindê em li ser hemî babeta mihawilên xwe dikin. Niha pêwîstiya herî serekî çi ye ji bo vî xelkî ku. ku li Efrînê ne? Bi tekîd xare ne. Xare ne, betanî ne û tiştên navmalê ne, cil û berg in ji bo zarokan. Çimku em dizanîn meselen serma ye û zarok û tenê destekê cilka bo wana kêm e û em li ser vana hemiyan dixebitîn. Kar me kiriye û me bangewaz kiriye bi rastî ji bo rêxirawan, ji bo xelkê xwe ku em her gav şanaziyê pê ve dikin wekû çiyayekî li pişta me ne. Her gav ku rewşeka bi vî awayî çêdibît bi hemî new piştîvan in, harîkar in ji bo me. Li vê dirê li derveyî welatî li her cihekî di rêka kenalên Dezgehê Xêrxwaziyê Barzanî alîkariyên xwe digehîne me, piştîvanê xwe digehîne me û bo vê yekê jî yanî cenabê parêzgarê Duhokê, cenabê parêzgarê Hevlêrê û rayedarên dî li Zaxo, li Soran peywendî bi me vekiriye û dîsan li Silêmaniyê, li cihên dî jî û tîmên me di hewldan dane ke heweka nîştîmanî bihête çêkirinê, helmeteka nîştîmanî bihête çêkirinê li dûv îhtiyaciyetên xelkî çiku em dizanîn mixabin yanî hejmara xelkî gelek zêde yanî 20,000 xêzan servey 100,000 kesan e ev e barekê giran e û dîsan hewldanê me hene ji bo Şêx Meqsûd û ji bo Eşrefiye jî çawa Hûn ê herin wê derê alîkariya em em hewlatên xwe dikeyn ku bigehîne wan bi her awayekî bît ku bigehîne wan xizmeta wan jî bikeyn. Mixabin eger çê tiştek çê bibî li derveyî wê dirê jî bît ew xelk biçîtê dîsan Dezgehê Xêrxwaziyên Barzan Dezgehê Xêrxwaziyê Barzanî amadekariyan dike ku bigehîte wan jî. Hûn li gel hikûmeta Sûriyê heyva sor ya erebî ku ew vî karî dike yan jî wezareta awarte hûn ketine peywendiyê hûn tîmê xwe bişînin nêzîkî Şêx Meqsûd Eşrefî Dezgehê Xêrxwaziyê Barzanî moletê fermî heye li Sûriyê karê xwe diket û wekû her saziyeka nêvdewletî karê xwe dimeşînî. Îlaqatên me piranî digel rêxrawên nêvdewletî ne, digel saziyêt UNê ne lê dîsan jî digel layenên peywendarên îdarî em jî wekû her rêkxiraweka dî Peywendiyên me hene û em mihawile dikeyn ku li her cihekî û berî nûke jî yanî di cihên dî de ew rewşeyê babetekê xirab çêbûbûyt, rewşek çêbûbûyt ya awarte bîtin tîmên me hebûne li wêrê û karûşalekê xwe encam Bo vê carê jî peywendî hatiye kirin ku hûn tîmê xwe bişînin? Belê îro nwênerê me li Helebê bûye digel rêxirawên dî, jimareka zor a rêxirawên biyanî, rêxirawên Diyên UN'ê li wê derê hebûne, nwênerê me jî hebû ke çawa alîkariya bidin lê barê giran li Efrînê ye bi rastî. Aha, nûnerê we li Helebê bû, dê rê bidin we hûn alîkariyan bigihînin nava Şêx Meqsûd û Eşrefiyê? Belê, wekû min îmaje pê da moletên me hene, yê karkirinê moletê Dezgehê Xêrxwaziyê Barzanî heye. Em jî wekû rêxrawên dî bes niha em Efrînê li her cihekî zêdetir fertir dibînîn ji bo wê alîkariya çikû ew xelke mala xwe bi cih hêştiye û dîsan di rewşeke xirab de ne û xelkekî zêde jî ne. Lê li rojên dabê ez bawer im dê tîmên me di nava Şêx Meqsûd û Eşrefiyê jî de hebin. Baş e. Bo nava Efrînê te got hinek li cem kes û karê xwe ne û hejmarek li dibistan û kampan hatine bicihkirin. Çend malbat li kamp û dibistanan in? Çi amarên rast nîne mixabin. Yanî çimku gelek dergeh hene yên ku aware tê de têne jor, di Ezazê re tên, ji Basûtê re tên, ji Şêran re tên, li gelek cihên dî re tên. Yanî amareka durist nîne ku bibêjî ev amareya deqîq e, li kêrê çawa ye, bes ez muteekîd im van rojanan de digel ew helmeta harîkariyên Dezgehê Xêrxwaziyê Barzanî ku tête kirinê em ê kar li ser amarek jî bikin çiku ev hemî pêk ve tête kirin. Ji bo ku amareka baş di ber destê me de bî û dîsan rêxrawên dî jî hene alîkar in digel me ji bo ku amarek hebîtin em li ser wê amarê bixebîtin û li kêrê bîtin em li dûv pêtiviyê di wana xizmeta wan bikin. Sermaye, sermayeke zêde jî li wê navçeyê heye bo wan xelkê me ku li dibistanan hatine bicihkirin, li kampan alavên xwe germkirinê heye weke pêwîst? Me behs kir ku ew bi çend tayekî ve hatîne. Yanî mixabin yanî li her biwarekî de îhtiyacatê di wan hene. Bi tekîd em neşên hemî meşakîlê di wana çareser bikin. Bes di hewldan dayîne. Ewa me pê bikirê bikeyin û ewa ku me pê nekirê bigehînîne aliyên peywendar. Ev jî êk ji wacibêt me ye. Me hewldan kirîne û bi tekîd layenên dî jî hene li ser wê yekê karî dikin û bo qonaxa bihêt jî em jî li ser wa babeta kar bikeyin ka Çi ji destê me tê ji bo ku wan îhtiyaca desteber bikeyn, dabîn bikeyn ew ên ku xelkî pêdivî pê heye. Te got nojdarê we hejmarek ji zarokên birîndar jî çareser kirin. Gelek zarok birîndar bûbûn ji ber şer? Hejmareka bi wî awayî nîye bes hene. Hene zarok hene, jin hene mixabin yanî xelkê dî hene. Ew tîmên me tecrubeyekê mezin heye û me tîma xwe jî berfireh kirdiye. Berî nokê tîmeka gerok me hebû. Digeriyan ji gundan, ji nehyan min êmaje pê da. Aniha ew tîm bi dîsa komeka xwebexşan me dewlemendtir kirdiye ji bo ku bişên xizmeta xelkî bikin û bilî birîndara jî nexweş jî hene. Çunku rêka navbera Efrînê û Şêx Meqsûd yanî hemî teqrîben 45 deqek saetek e. Niha dihî û pêr bi heft saeta heşt saeta jî tu nedişiyayî bigehî Efrînê ji ber ku trafîk çêbûbû ji ber ku rêk nexweş bûn. Ji bi hejmara zora xelkî ev e yekê we kiriye ku xelk bi sanahî negehîte wan ciha. Dîsan ew ên ku pîr in û kal in di rêkê de nexweş dibin ji bo wan jî ku çareserî bihête kirin. Ez gelekî spasiya te dikim Kak Mûsa Ehmed Serokê Dezgeha Xêrxwazî ya Barzanî destê we sax be. Spas bo we jî. Bala we bikişînim ser vê nûçeya bilez li ser ekranê Rûdawê jî hûn dibînin helwesteke din heye ji aliyê welatekî din yê cîhanê ew jî Swêdê ye. Wezareta Derve ya Swêdê ji Rûdawê re ragihandiye, Em agehdarî şer û pevçûnên Helebê ne. Wezareta Derve ya Swêdê di bersiva Rûdawê de gotiye, Em ji nêz ve çavdêriya rewşê dikin. Heman wezaretê eşkere kiriye, Em daxwaza aramkirina rewşê û xweragirtinê dikin. Wezareta Derve ya Swêdê ji Rûdawê re got ku Swêd û Yekîtiya Ewropayê daxwaza aramkirina rewşê û xweragirtinê dikin. Her wiha got ku li Sûriyê berjewendiya hemûyan di aramî, geşedana aştiyane, demokrasiyê de heye. Got ku me ev mijar li gel berpirsên hikûmeta demkî ya Sûriyê jî gotûbêj kiriye. Ev bersiva Wezareta Derve ya Swêdê ye ku ji Rûdawê re gotiye ew daxwaza aramkirina rewşê dikin. Vîdeoyek heye dixwazim nîşanî we bidim. Hejmareke girtî, zindanî ji zindana Şêx Meqsûd reviyane. Ev vîdeo jî belav kirine. Em guhdarî bikin bizanim ka ew çi dibêjin. نحن بجايين من عفرين بياع مطعم انا بياع فلافل انا بياع فلافل ايش تهمتك؟ تهمتي سياسي حسبي الله انا عازف جاز بوركيشن بس من بياع اتهموني قالوا انا عم بعطي مواقع ما مواقع يلا الحمد لله على السلامه يلا شباب الله يسلمكم وين قربانكم Belê, ev hejmarek ji zindaniyan in ku di zindaneke Şêx Meqsûd de bûne, piştî ku reviyane bi vî awayî ev vîdeo tomar kirine û belav kirine ku behs dikin ka bi çi tohmetan hatibû girtin. Hemû jî bi hev re diaxivin, lewma bi zelalî nayê zanîn ka çi dibêjin, lê beşek ji wan dibêjin bo yekê dihatine tohmetbarkirin ku pêgeh û hinek mewqe dane aliyê din ji ber vê yekê hatibûne girtin. Ev zindanî ne ku ji zindaneke Şêx Meqsûd reviyane. Ev vîdeo vîdeoya wan. Li Berlînê min got ku xwepêşandan heye. Hevkara min Ala Şalî nerîna sê xwepêşanderan wergirt û peyama wan jî gihand. Cardin diçim cem Ala. Ala ku ev derdora saetekê ev xwepêşandan li cem te berdewam dike. Ti bersivek ji wan re hatiye dayîn, ti berpirsekî Almanî hatiye ser xetê? بەڵێ نالین سەرباری ئەو سەرمایە هەموو خۆپیشاندەران لێرە بە دڵێکی گەرمەوە داوا ئەکەن لە هەموو جیهان بە تایبەتی لە وەزارەت دەرەوەی ئەڵمانیا کە بێنە سەر خەت کە دەنگی خۆیان بڵند کە هەڵوێستی ڕوونیان هەبێ ئەوە ئێستا ئاگاداریان کرد کە ڕەنگە بەرپرسێکی وەزارەت دەرەوەی ئەڵمانیا لەگەڵ ئەم خۆپیشاندەرانە کۆبێتەوە بەڵام من ئێستا پارێزەرێکم لایە لە ئەڵمانیا بەڕێز کاک جەلال ئەو قسەی خۆی هەیە دەڵێ ئەمەی کە دەکرێت بەرامبەر بە کورد لە حەلەب ئەمە دژی یاسای نێودەوڵەتیە بە ئەو قسەی خۆیمان بۆ بکە کاک جەلال زۆر سوپاس ئەزانم زۆر سەرماتە زۆر ساردیشە بەڵام هەموو دڵمان گەرمە هەموو دڵمان ژانەکە بۆ ئەو دۆخەی ئێستا کە کورد تێدایەتی لە حەلەب داوای ئێوە چیە تەواوەتی و ئێوە چ داوا ئەکەن لە وەزارەت دەرەوەی ئەڵمانیا؟ سپاس gelekî. Bi rastî dawa me ne tenê Wezareta Dervî Almanya hemî em dibêjin dewletê Ewropî yanî hûn çawa piştvaniya dewletekê dikin wek dewleta Colanî koka wan bi xwe DAIŞ e û Qaîdeyê û terorîst in û miletê Kurd 23 hezar şehîd di ber wa re da yanî miletê Kurd li hember cîhanê şer kir ji bo cîhanê şer kir îro hûn piştvaniya wa dikin îro silahê ku ew dewleta Colanî bi kar anî silahê ji destê Tirkî Tirkî jî Silahê xwe ji Elmanya dibe û ji Ewropa dibe. Yanî ez bêm ev hikûmet gerek şerm bikin li hember miletê xwe. Ti îro ez bi xwe wekî Elman ez îro ez darîbê xwe didim ji bo ti herî silah. Tê bidî dewletekê wek Tirkî yan jî wek Golanî ev tiştekî gelkî şerm e ji bo Ewropa. Em ê karê xwe ne tenê di vir de bikin, di parlemana de, di her derê de ku gerek ev dewlet neyê naskirin. Îro hûn îtîrafê bi dewletekê wek dikin, wek wek we bikin Efxanistan, wek Taliban. Ferqa wan û Taliban tune. Dixwaze miletê Kurd ev cara çarayê miletê Kurd li Efrînê tê koçberkirin. Ta ev karê han te kuştin vaye tawanek ji tawanê navdewletî ye. Ez hêvîdar im dewletê Alman û ew dewletê nav Ewropî guh li me bikin. Baş e. Şer yanî lew bawer dikim kêşekan bi şer çareser bikin ya bi giftugo yanî çi dawayektan heye? Em hêvî dikin bi guftugoya çêdibin lê evaye evaye mantelîtêt yanî mejiyê wan ê îslamî yanî tu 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 bi guftugo jî tu teslîm bibî tu xelas nabî. Îro îro komkujî li cem elewiya çêbû li ba durziya çêbû li ba kurda jî yanî tu silahê xwe jî teslîm bikî dîs milet tê kuştin. Em derneketine ji bo nerînekê siyasî ya nerînekê eskerî em derketin ji bo mirovatiya. Miletê Kurd heya niha derîba berxwedana xwe de li hember daiş. Ev grûpê çekdar heyfa xwe hiltînin ji şikandina wan li Reqayê û Dêrazorê li hember Kurda. Heyfa xwe ji miletê sivîl distênin. Zor zor spas kak can کە لەگەڵ مانا بووی زۆر سەرماتە ئەتوانی بڕێ کوڕێکی گەنجی خەڵکی کۆبانێم لەگەڵایە نالین حەز دەکا لە ڕێگەی ڕووداو دەنگی خۆی بگەیەنێت چونکە ئەو ئەمڕۆ لێرەیە خۆپیشاندانەکە و بەردەوامە بێ لە خۆپیشاندانەکان ناوی تە چییە؟ ناوی من مستەفایە. مستەفا تۆ دەخوازی چی بکەی؟ یانی دەخوازی هەموو ڕۆژێ خۆپیشاندان بکەی؟ چۆن دەتەوێت دەنگی کورد بگەینتە جیهان؟ Bi Xwedê ez jî wek xortekî Rojavayê Kurdistanê bajarê Kobanê ez sê saetan dûrî Berlîn de ez îro hatim ku em derkevine ser taxan û em dengê xwe bilind bikin, em dengê miletê xwe bin, miletê Şêx Meqsûd Eşrefî dengê wan bigihînin Almanan, bigihînin Ewropiyan ji bo ku eywana jî dayîn standinê bi hikûmeta şer'e re nekin. Û ji bo eywana piştgiriya Kurdan bikin, Kurdên me li Şêx Meqsûd, li Eşrefiyê gelekî ber xwe didin û em hêvî ne jî Kurdên me wek ku çawa li Kobanê 2014 bûne yek, li Şêx Meqsûd jî bi yek bin, piştgiriya hevdu bikin û em bijî berxwedana wan. Mistefa ke vîdyokan dibînî çi ro eda çenê bêtaqetî yanî hest be çi dekeyt? Hestekî gelekî ez nikarim bînime ser ziman gelekî zehmet e ez niha li zivistan e sar e serma ye sivîlan dixînin sivîlan koçber dibin eva mileta berê wek tişkî berê diktor jî got milet va bû çar car ne penaber dibin ji Efrînê penaberî Şehba Tel Rifat giş giş penaber bûn li Helebê cî xwe girtin û eva saleke jî hikûmetê Colanî îrhabiyan mezeran çê dikin li serî elewiyan li serî durziyan li pişt re jî serî kurdiyan yanî em nizanim çi bibêjim bi xwe de. Zor zor spasit dekem zor spas kir gelman de. Gelekî spas. Wekû Mistefa Belê ala. Zorbey zoriyan ئەڵێن ئەڵێ ڕووداو دەنگی کوردە زۆربەی زۆریان دەگریان کە پرسیارم لێ ئەکردن نەیانەتوانی زۆربەیان قسە بکەن ئەوانی لێرە خۆپیشاندەران لێرە دەگریان دەیان تا کەی بەرامبەر بە کورد ئەم کارەساتانە دەکرێت تا کەی ئێمەی کورد بۆ چارەنووسی ئێمە بە دەستی کەسانی دیکە ئێمە دەمانەوێت خۆمان بڕیاری چارەنووسی خۆمان بدەین بۆیە ئەوان دەڵێن ئێمە بەردەوام دەبین لە خۆپیشاندانەکان کۆڵ نادەین بەڵێ. Gelekî spas bo te Ala Şalî ji Berlînê tu li gel me bûyî. Ez diçim Şêx Meqsûd ji nava Şêx Meqsûd Welat Memo endamê Sendîkeya Tenduristiyê ya Şêx Meqsûd li gel min e. Kak Welat êvar baş rewş li cem we niha li taxê çawa ye? Şer û pevçûn heye, topbaran heye? Şev baş ji we re û ji kesên dengê me dibîsin re. Em niha li meşa Şehîd Xalid Fecr in. A vê kêliyê niha em tê de û em bi hêvî ne ev tişt were berdewamkirin. Ev dengê ovîsa em carek din nebîsin. Wek ew rewşên giran dihû jî û rojên berî wê jî rojên berî wê em tê re derbas bîne. Gelê Şêx Meqsûd û Eşrefiyê tê re derbas bûye. Em bi hêvî ne wek vê çend saetên hîro derbas bûye ji dihû îvarî de. Bi wî şeklî ev jiyana Şêx Meqsûd û bajarê Helebê tim û tim bi vî rengî derbas bê, bê dengê û vî Belê. Kak Welat, hikûmeta Sûriyê muhlet heta saet şeş daye. Yanî 13 deqeyê din muhletayê bi dawî dibe. Dibêje ku ew ê êrîş bike, divê xelkê sivîl û şervan ji Şêx Meqsûd derkevin. Hûn çi dibêjin? Em jî wek gelê Kurd û wek gelê Şêx Meqsûd û Eşrefiyê em xwe gelê Helebê dibînin. gelê Sûrî dibînin, civaka Sûrî û civaka Helebî em dibînin yanê û perçeyekî ji bajarê Sûrî dibînin û em bi hêvî ne û em berxwedaniyê dikin ji bo aşîtî û aramî di Şêx Meqsûd û bajarê Helebê û Sûriyê de bi ser kefe. Em dibînin û em bi bawar in eno ev îtîfaqiya dihî Azarê û yekî Nîsanê ew em ji wê ewtir bêjin yanê îtîfaqiya gelê Sûrî Sûrî, nîqaşên Sûrî Sûrî, hîwarên Sûrî Sûrî bi hemî rengê wê, bi hemî mukewînetê wê em Sûriyekî xwe yekî zengîn, Sûriyekî azad, Sûriyekî bihêz di hemî aliyan de, alî civakî, seqafî, siyasî, leşkerî em ava bikin welatê xwe. Em ji ber wê em dixwazin em bibin cizek ji avakirinê dewleta Sûrî. Em bibin cizek ji avakirina muhafazeta Helebê. Ji ber wê jî em bi hêvî ne û îro jî Wek hûn dizanin û gelê me jî ji Kobanê dixwazin berê xwe bidin Şêx Meqsûd û Eşrefiyê. Belê. Kak Welat, şervan dikarin parastina Şêx Meqsûd bikin? Niha em hewl didin yanî ev tiştên qetil'am li ser Şêx Meqsûd werin çêkirin em rê jê re venekin. Em tim û tim bi zimanê aşîtiyê û biratiyê kanibin ev rêveberiya Şêx Meqsûd û Mihafizê Heleb û bi hev re kar bikin, bi hev re bajarê xwe ava bikin. Baş. Kak Welat. Ama ema geêzin êrişên ser me de werin em mecbûr e parastina xwe bikin. Baş. Li Şêx Meqsûd. Yani ev parastin jî Belê. Li Şêx Meqsûd çend mal ji ber topbaran û êrişê ziyan dîtine û çend kesan jiyana xwe ji dest dane? Wek hûn dizanin ziyanên madî pir çêbûn. û ziyanên mirovahiyê ew kesên jiyana xwe ji dest dane birîndar bûne. Ji ber ku duh êrîş pir giran bûn li ser taxê. Bi rastî me nikanî hejmarekî deqîq bida yanî. Heta niha me nikanî bigirta ji erşîv. Pir însan hebûn tedî endamekî me li Meşfa Şehîd Xalid Fecir şehîd bû û du mumerid jî yek ji wan mexberî birîndar bûn û yek jî mumerid alîkar ji derve hatibû birîndar bû. Yanî sê mumerid û yek jî ê paqijiyê şehîd bû. Yanî dihûnî heta em tev televîzyona bûn me me xebera me jî tune bî û hevalekî me jî mexberî ew jî birîndar bûye. Heta îro em pê hesîn. Xêr e êrîşên pir giran li ser xestê çêbûn û birîndar pir êd sivîl hatin. Yanî ededa niha ê birîndar ê sivîla yanê giştî nîzîka 150 kesî. Û ev kesên şehîd bûne jî yanê giştî nîzîka çi kesî. Sîh kes te gotiye ku şehîd bûne? Kak Welat tu dengê min dibihîzî? Sîh kes jiyana xwe ji dest dane? Erê ev kesên Si kes, si kes şehîd bûne. Belê. Nav wan de zarok hene, jin hene. Ev kesên birîndar bûne jî nav wan de zarok. Belê. Kak Welat li Eşrefiye û Şêx Meqsûd jî gelek kes hatine kuştin. Çima vîdeoyê wan belav nabe? Wala em dibihêsin. Eno qetil am çêbûne, ev tarat çêbûne, yanê reng reng em dibîsin. Eno însan jerjî kirine. Ema eyn wek ti belge nav lepê me de tine. We nikarî vê yekê piştrast bike? Kak Welat. Gotinên hene yani. Ev meselê qirkirin, kuştin, vahiyê. Baş. Kak Welat, çawa karîne derbasî Eşrefiyê bibin? Gelek kes dipirsin. Yani ev derbê mîna wan li Eşrefiyê me ji berê jî digot. Ev tewazun tune navberê sîlehên asayîşê û sîlehên ev ketaib ev Hemzet û Emşet bi kar tînin ew tewazun tune. Me got eger vê şera berdewam bike pir zirarên li ser mirovahiyê çêbibin û pir metirsiyên cidî çêdibin û ew metirsî jî Heta niha heye li ser gelê Şêx Meqsûd û Eşrefiyê. Kak Welat, hûn A niha vê deqê niha êrîş hene. Baş e. Niha êrîş dikin, em li meşva Şehîd Xalid Fecr ne êrîşî ser me dikin. Niha êrîş heye, çawa êrîş dikin? Niha Êrişê na hesê teqîna fîşekan tê. Bi topbaranê dikin yan jî bi klaşînkofan dikin? A heta niha navî sîlehan tê ev kesên doşka û tiştên diwana tê. Ama hîn qezîfe heta vê deqê nehatin avêtin. Mumkîn e demê pişê de jî werin avêtin. Aha. Bi doşka ji kwî derê davêjin Şêx Meqsûd niha? Wala em di hindir me şive de ne em nizanin. Em deng tê, deng pir tê. Aha. Baş e. Kak Welat, hûn bo çi qebûl nakin ku şervan ji Şêx Meqsûd derkevin? Yanî hûn naxwazin hêzên hikûmetê bêne Şêx Meqsûd? Na em hêza asayîşê bi xwe wek îtîfaqa dihî Azarê de yekî Nîsanê de hatî îmzekirin, îtîfaq li ser çêbûye. Eno asayîş girêdayî emn el am bibe. Hukm girêdayî emn daxilî ê bajarê Helebê bibe yanê. Yanî asayîşa di hundir Şêx Mexsûd Eşrefiyê bibe cizekî ji hêzên hundirîn ên bajarê Helebê. Ew rêkeftin kengî hatiye kirin? Duhî hatiye kirin? Na di îtîfaqiya yekî Nîsanê. Belê. Baş e. Niha hûn dixwazin ew hêza esayîşê bimîne weke beşek ji hêzên Wezareta Navxwe ya Sûriyê û hêzên grûpên çekdar yê hikûmeta Sûriyê neyên nava Şêx Meqsûd. Tevî ev kesên girêdayî hikûmetê Şamê û bi rastî ev karê xwe ji fikrê xwe dikin, ji nêzîkbûnê xwe dikin, yanî ne muntabit ne. Yanî ew tewcîhatê xwe rast rast nagirin. Tevî nêzîkbûnê wan li ser gela çi bûn, çi li Sahil jî, li Swêde jî. Emanî em wek gelê Şêx Mexsûd Eşrefê metirsiyên Me ji vê tiştine hene ino dubare bibin li ser gelê Şêx Meqsûd û Eşrefiyê. Ber wê em bi hêvî ne ino ev hêza asayîşê a hundirîn Şêx Meqsûd û Eşrefiyê têkiliyên xwe bi hêza hundirîn ya bajarê Helebê û Şamê re çêbibe ev destûrekî demokras wekhev teedudî em ava bikin yanî. Yanî çiqas ev bê parastina gelan, parastina dîn û ereq eger destûrekî demokrat û teedudî tune bê kijan rûyê bê ew însanna tim ê muhedded bin. Ji ber wê jî em bi hêvî ne. Eno ev metirsîn hene. Kak Welat. Hikûmeta Sûriyê bi israr e saet 6. Bi nîqaşekî Sûrî Sûrî. Kak Welat. Çar deqe mane li gorî mihleta hikûmeta Sûriyê. Sûrî Sûrî em bi hev re ava bikin. Baş. Ew bi israr e hikûmeta Sûriyê bi israr e êrîşî Şêx Meqsûd bike. Hêza esayîşê ku li wê derê heye dikare parêzgariyê li Şêx Meqsûd bike yan jî wê Şêx Meqsûd wêran bibe û xelk bêne kuştin? Yanî ev êrişên li ser asayîşê tên kirin eger mudaxalekî dualî, mudaxalekî navnetewî çênebe Şêx Meqsûd ê di pirsgirêkên derbas metirsiyên pir mezin re derbas Kurdan li Şêx Meqsûd qirkirin. Kirina Kurda li Şêx Meqsûd Eşrefiyê nakeve xizmetî avakirina Sûriyekî demokrat. Kak Welat, ev zimanê ku tu pê diaxivî zimanê diyalogê ye. Li cem Wezareta Navxwe û Bergiriyê ya Sûriyê nîne. Dibêjin yan dê şervan teslîm bibin û xelk wê derkevin yan jî em ê têkevin û bi şer Têkevin Şêx Meqsûd de. Niha ti danûstandin heye ku ev şer çênebî? Na heta vê deqê têkilî di navberê wan hikûmetê Şamê û Qeserê de hinekî têkilî çêbûne. Yanî û em bi hêvî ne ev têkiliyan jî ev nîqaşina jî li ser erdil waqe berhem bide yanî. Yanî gelê Kurd Şêx Meqsûd û Eşrefiyê were parastin, di qetilama re derbas nabe. Yanî demê gelê Kurd were kuştin, gelê Ereb jî tê kuştin. Yanî gelê Sunnî jî tê kuştin. Hemî gel tên kuştin. Yanî em wek gelê Sûrî em bi hevdi em hevdi temam dikin, em bi hevdi rengê Sûriyê ava dikin. Rengê dewleta Sûrî Kak Welat, Serokê Sûriyê Ehmed Şera peywendî li gel serkirdeyên welatan kiriye. Ji wan re dibêje ji doh ve heta îro çend peywendiyê telîfonî kiriye. Ji wan re dibêje ku Kurd pêkhateya me ye, miletê me ye, em Kurdan nakujin. Hûn çawa li ser vê yekê disekinin? Şera dibêje em Hesedê derdixînin, em Kurdan armanc nakin, nakujin. Ta em em vê gotinê pîroz dibînin û em vê gotinê gotinekî wetanî dibînin. Gotinekî Sûrî em dibînin. Ew em bi hêvî ne. Yanî hikûmetê Şamê li ser vê kete îbinî ev ne mundabit, ev ev kesên radîkal kanibê denetima xwe li ser wan xurt bike yanî ji bo kanibê ev pêkhatiyên li ser erdî Sûrê kanibê biparêzê û hemiyan qebûl bike û îhtidam bike yanî. Yani ev ketayê wedît yanî ev pirsgirêkên mecazîrên li sahil çêbîne li Swêde çêbîne yanî tu nikanê bike xizmetî Yekîtiya Cografya Sûrî û Yekîtiya Civaka Sûrî. Ev metirsî, Lê ev tişt li kak ser Welat, Kurdan jî were tekrarkirin. Ehmed Şer'a dibêje ku em Hesedê qebûl nakin yanî weke desthelatekê. Kak Welat tu dengê min dibihîzî yan peywendî qut bûye rêk demjimêr şeş e. Eger tu li gel min mabî li ser vê gotina Ehmed Şer'a û li ser rewşa niha ya taxa Şêx Meqsûd li gorî dengek ji me re hatiye dibêjin niha dengekî giran û bombebaraneke giran li ser Şêx Meqsûd heye rast e? Peywendî jî qut bû. Rewş li Şêx Meqsûd bi rastî xirab e. Zanyarî digihêjin me ku niha li Şêx Meqsûd dengekî xurt yê topbaran û bombebaranê tê. Rêk demjimêr şeş e. Ew dema ku hikûmeta Sûriyê jî dabû weke muhlet ji bo derketina xelkê ji Şêx Meqsûd, ji bo ku şervanên esayîşê xwe radest bikin gotibû eger ev yek pêk neyê saet şeş em ê êrîşî Şêx Meqsûd bikin. Bi dehan hezar xelk di nava Şêx Meqsûd de dijîn. Şêx Meqsûd û Eşrefiyê ku doh Eşrefiyê hikûmet derbasî wê bûbû du gerek in lê 400 hezar kes tê de dijîn. Lewma hejmareke zêde jî heta niha ji malbatan li nava Şêx Meqsûd mane peywendiyê me re dikin, rewşa wan ne baş e. Welat Memo cardin li gel me ye. Ez ji te dipirsim, nûçe ji me re tên ku niha bombebaraneke gelekî giran li ser Şêx Meqsûd heye, dest pê kiriye. Niha 6:01 deqîqe ye. Ew wextê ku hikûmet gotibû heta demjimêr şeş e. Rast e topbaraneke dijwar û bombebaraneke dijwar li ser we heye? Deng tê? Belê dengê te tê me kerem bike. Bombebaran heye niha? Na mamoste bes melûmo ke niha em bes ekîd bikin. Em ê niha ji niva dubare bikin samkê şaştî çêbûye. Bes hûn karin deqekê. Baş e. Baş e. Dema xwe dema xwe wergire. Em di serî de em de mamoste di serî de em lêborînê dixwazin. Me melûma şaş da. Ev dengê niha tên nedavêjin taxê. Ev zexêrê diteqînin. Ev niha em zexêra xwe diteqînin yanê an aliyê hikûmetê Şamê ê demkî dibe ew kî dibin jî demê zexîre were teqandin yanê rêya aşîtiyê tê vekirin. Hûn zexîreya xwe diteqînin ji bo çi? Niha deng tê zexîre diteqînin. Kî diteqîne? Çima hûn diteqînin? Pêwîstiya we pê nîne eger hat û şer li ser we çêbû? Ji bo berevanîkirinê, bo dîfaê? Ew diteqînin. Kak Welat. Ew diteqînin. Yani ev zexîre ev zexîre niha ev kesên ketayên girêdayî hikûmetê Şamê Emnil Am ev zexîren te dî mabî li cihên asayîşê wê zexîre diteqînin. Ev jî em tiştekî baş dibînin û pîroz dibînin. Em lêborînê dîsa dixwazin. Belê kak Welat. Hîç bombebaran heye li ser Şêx Meqsûd niha? Na heta vê deqê tiştine. Heta vê deqê tiştine. Aha yanî aramiye heta vê deqê tenê teqemenî zexîre tê bombebarankirin. Tê teqandin. Tiştine heta vê heta vê deqê êrîş tine ne zexîre tê teqandin. Aha baş. Kak Welat hêzên we hêzên esayîşê Cihê xwe qayim kirine piştî ku hûn li Eşrefiyê neman, li Şêx Meqsûd we cihê xwe qayim kiriye, dikare zêdetir bergiriyê bike? Yani asayîş yani bi erkê xwe mecbûr e rabe yani parastina rewa bike yani gel yani wezîfeta asayîşê yekemîn gel biparêze bi hemî mukewinetên wê. Xetekî xwe parastinê heye ema heta vê deqê jî ti pirsgirêk derneketine, ti êrîş derneketine ji her daliya we. Kehrebe li Şêx Mek Eynî wext de jî ne eynî wext de jî ne ne îtîfaqî jî yanî ema şer tune ye. Belê. Kehrebe heye li Şêx Meqsûd niha? Na elektrîk tune. Aha, ji kengî ve elektrîk li ser we hatiye qutkirin? Niha li ser Şêx Mexsûd giştî elektrîk tune, mazot tune. Li ser xestê jî demê em birîndara tedawî dikin derdikin feqet em cînatorê vê dixînin. Lê li ser taxê ji kengî ve elektrîk tune, ji kengî ve kehrebe tune li Şêx Mexsûd? Yani kehreba şirketê bî meheke hatî qutkirin. Erê. Ev ê şirketê. Û kehreba embêr jî ev bî demeke dew pênc ro 20 rojine hîsar çêkirine ev mazot kêm e. Yani rojê du saet sê saet dihat ema bî çar rojine kehreba kuk tine li taxê. Înternet heye kak Welat? Înternet jî xiyaye em bi were deng dikin xiyaye. Ge derê ge tê Ez niha li ser şebeka Sûrî em bi zorê te re diaxifim. Rast e, min jî peywendî bi gelek kesan kir li Şêx Meqsûd, tenê peywendiya te hate girêdan. Av heye? Av heye. Xwarin heye? Na mamoste wela xwarin tune. Ema xwarin pir tiştekî wek ne muhim e. Mila aşîtî çêbibe Şêx Mexsûd û tax û Helebê de û çêbibe ew din ne pirsgirêk. Baş e kak Welat. Heyva sor gerek bû ku ambulansê wan bigihêje Şêx Mexsûd. Rê dan ku ambulansên heyva sor bigihêjin Şêx Mexsûd? Heyva sor ya kurdî. Ev gelê me hinekî telefon me kirin gelê Kubanî al bervê xwe dane Şêx Mesûd û Eşrefiyê û em wan silav dikin û em wan bi dilekî mezin em pêşwaziya wan dikin û em bi hêvî ne ev aşîtî ev çûyînin hatin li ser hemî cografiya Sûrî çêbibe. Kak Welat tîmên Heyva Sor bi ambulansên xwe ji Cizîrê derketin ji bo ku bêne Şêx Meqsûd. Gehiştine Şêx Meqsûd, rê dane wan. Heta niha heta niha te dî mişkilê enternet hene. Ey Heyva Sor ti melumat negiştî ber destê me. An tên tên jî dîsa ser sera û ser çava. Bes ema gelê Kobanê hinek ji wir telefon me kir got gel bi rê ketine ji sibê de û tên. Eger giştibin dêr hefê mumkîne derbas kiribin jî. Wekî din tu endamê sendîkeya tenduristiyê jî, tu li nexweşxaneyê jî niha. Rewşa nexweşxaneyê çawa ye? Birîndar gelek lê mane? Wala Rewşa meşfê wila em hinekî bi êş diaxifin wextê em çêrê dikin. Yanî însanên birîndar in, canê wan dîşê, laşê wan dîşê. Em ji bo destê xwe dînin ser wan, dermanê wan bidin wan rehet dikin. Ê biborîn îmkaniyetên me niha pir zeîf bîne û meşfe teqrîben bûye meşfakî îsafî. Yani kêmtirî mistewsef jî bûye. Yani exisayî tune ne, tuxturên pispor tune ne, derman kêm e, elektrîk zehmetî xwe heye. Em pir zehmetî dikişînin wala. Birîndarê we gelek in? Birîndarî hene, hinek jî me şandin çûn malê xwe ema heta vê deqê jî birîndarî hene û kesên hene jî kesî kesî wan tune ne yanê. Niha kolik li cem me ye temenê wî 65 sal wirna ye ji mukewînê erebî ye ema kesî wî tune ye em kê rêkin malê. Heta me got ihtiyacî wî li meşfa razî a cama heye em bişînin wir. Dibê kes tune me ra rê. Me got em makîna ke ji te re bidebirînin te bişînin. Yanî me got kale belkî heta siba em kanibin wî bişînin. Lenî pir dêşê. Em jî bi îmkaniyatê me hene em nikan bibin bersîv wî însanî rehet bikin. Belê. Kak Welat, ti hêzê we hene hêzên esayişê ku ketibin destê hêzên hikûmeta Sûriyê li Eşrefiyê? Wala em wek her kes berê xwe dan me pirsiyan zarokê xwe nehatibîn ema îhtîmalekî pir mezin hebe. Gelek in ew ên ku pirsa zarokê xwe kirin ji we? Pir gel hatin pirsîn, hinek pişa zarokê wan hatin ema ededek hey jî nehat. Em nizanin îhtîmalek heye girtî bin. Çend e? Gelek in? Îhtîmal heye şehîd jî hebin ema negiştibin ber destê me. Yani ev zarokên nehatine cem xwedanê xwe têkilî qut bîne. Îhtîmal pir mezin heye girtî be û îhtîmal heye şehîd bibin jî neketin ber destê me. Ededekî pir hatin pirsîn. Ema me hejmar tam negirt. Tu nikarî bêjî nêzîkî çend e? Yani ev kesên hatine pirsîn yani teqrîben heta 20 kes û kes hat yani. Ewên ku vegeriyane kak welat ew hêzên ku vegeriyan bi çekê xwe vegeriyan? Hêzên asayîşê? Belê. Ev çekê xwe ferdî zaten ew çekê wan û ferdî ne yani pê vegerî. Aha. Baş. Kak Welat, çekê we têra we dike ku hûn dîfaê li Şêx Meqsûd bikin li hemberî artêşa Erebî ya Sûrî û grûpên ser bi wê ve? Zaten ev hêza asayîşê a Dirîn taxê Şêx Mesûd Eşrefî ye. Yanê hebîna wê ji bo parastina gel e, ji bo ev pirsgirêk çênebin nav civakê, parastina wan bike, kanibe şerên hana guran bike ev tine ye. Ji ber wê jî dihûnî berçayîşê netîca zexîra wan kêm, netîca sîlahê wan û bi sîlahên dihatin şixulandin re asayîş xeta wê şikest diyarê li Eşrefiyê. Belê. Wekî din jî li ser rewşa dibistanan jî dibistan gelek yanî wê hatine wêrankirin û hemû jî bi temamî hatine girtin. Mamoste dibistan hemî girtîne. Ema tesîrên qezayê bîne li meşfa xerabîn ew seqetbînê li meşfa dibistana heta niha tişt me wê îhsa negirtî. Ema xeste hemî sikiniyan Kesek biborîn dibistan. Û zaten ew xeste xestên ê mirovahî mirovan jî hebûn. Sê xeste di hundir taxê de hebûn ew xeste jî niha sikinîn. Belê. Kak Welat, eger kesek, malbatek ji Şêx Meqsûd bixwaze derkeve ji taxê, hûn rê didin wan? Milet azad e, ku de xwestê here. Gelek xelk mane. Yani em em yani miletê Sûriyê pir astengî dîtin. Miletê hemî miletê Sûriyê. Yani pêwîstî tene em rêya li pişa gel bigirin. Gel gelek azad bê li ser erdê xwe. Dilê xwe ku de xwest wî de here. Û heqekî tebîî yani însan ji mirinê direve. Ne mesela û însan ji Şêx Meqsûd dere. Ew ji ku dere. Yani ha ge şerek li Hemdaniyê çêbe însanê dîsa bireve. Şerek Sêfidewlê çêbe dîsa însanê bireve. Şer li Şêx Meqsûd çêbe ev tiştekî tebîî yani însan. Hikûmeta Sûriyê. Yani di cînatê însan de timî dixwaze here cihê ewle. Belê. Kak Welat, hikûmeta Sûriyê çi dibêje? Dibêje ku ew malbatên dixwazin ji Şêx Meqsûd derkevin hûn rê nadin wan. Hûn wan weke mertala jî bi kar tînin. We berê ev yek jî li Eşrefiyê kiriye. Hikûmeta Sûriyê vê yekê dibêje. Hûn çi dibêjin? Na, îro îro hevalên me bûn xestê de kar dikirin, aîlê wan çûn alî din. We rê da wan. Yanî ev yek ne rast e. Na tu pirsgirêk tune. Kî here tu pirsgirêk tune yani. Yani heta ji aliyê din de jî tu pirsgirêk tune yani. Milet kî here yani ji aliyê emnil am de ew vê ketîbên Hemzet û Emşet de yani me nebîst yani milet kesî hat got wela nêlin em derkevin ya nêlin em werin. Yani ev tişt me nebîst vê rûnû. Baş. Xelk li Şêx Meqsûd tu dikarî bêjî ku nêvî derketiye yan na zêdetir mane li taxê? Yani milet pir derket yani ê rastî em bêjin yani ema ededekî pir mezin jî heye nêvi derketibe heta yani 200 hezar însan di hundir taxê de heye yani. Aha yani nêvî bi nêvî ye. Tê jî bigorîn deng niha zêde bijî em nizan hîn Ev zexîre diteqîne, êrîşine, hîn tam jî ew jî zelal nebûye. Yanî mêjiyê me li hevdî dikeve. Netîcê pir êrîş ser taxê çêbûn, na deng hinekî zêde bûn, nizam xêr e. Em ev lehze ez te re dibêjim. Aha, niha dengekî zêdetir tê bihîstin. Ne bûne dengên zêde tên. Wellahî kak Welat eger tu bikaribî ji me re piştrast bikî ka ev deng çi ye her teqandina wan zexîre û teqemeniyan e yan êrîş li ser we tê kirin? Deng heye. Aha deng heye. Baş e ez hinek A êrîş a êrîş êrîş êrîşî tê ama êrîşên doşkene êrîşên sîlehên biksîne tiştên wana nîne. Hîn top nehatine havêtin. Aha êrîşî ser taxên hatê kirin. Êrîş ne samkê dengê fişek wana tên naskirin. Em bi hêvî ne ne rast bê dîsa bes emanê samkî heye. Baş e. Kak Welat dibêje bi doşka êrîşî ser taxê tê kirin lê hîna jî top nehatine. Çend şev e hûn ranezane. Şervanê we yê esayîşê çend şev e ku nerazane. Xelk li taxê bi heman awayî ev çiqasî wan nerazane yanî ew dikarin razên? Wek ekîbê tenduristiyê îro roja sisiyê em ranezane û di roja de jî me nanê sibê xwarî heta niha. Hûn ekîbê tenduristî xelkê din? Hêza asayîşê em nizan. Ekîb wan jî hîn zêdetir xew nekirî. Kak Welat, te got ji kengî ve te nan nexwariye û hûn weke ekîbên tenduristî? Ji Duhû sibê da. Duhû sibê me nanê sibê xwar duhû û heta niha me nexwarî. Aha. Ji doh sibehê ve we weke tîmên tenduristî nan Duhûnî me nikanî xelk We ji kengî ve xew nekiriye? Me duhû jî nikanî xew kira roja berî wê jî me nikanî xew kira ne bi şev û ne bi roj û û bi rastî yanî tu bixwaze tiştî nîş taxê wî jî li enî hemî tişt li taxê nemayî yanî ev meselê nan firne neşixulîn der neşixulîn dihûnî xudre tune ev yanî pir pirsgirêk çêbîn di jiyana mirov de yanî yanî însanê Şêx Mexsûd bixwazin mobaylê xwe şehem bikin Ev dîsa tune yani elektrîk tune tişt tune yani heyat pir hatî tevzandin. Li kêlek wê jî Kak Welat, min deng, dengê te qut bû. Hûn weke ekîbên tenduristî ji doh sivehê ve we nan nexwarê yanî ev derdora 40 saet in hûn bê nan in? Rast e. Destê we sax be. Hûn her hebin. Ev 40 saet bênan hûn kar dikin, hûn berdewam in li ser dermankirina xelkê. Çend in ekîbê we yê tenduristî? Ekîbê me û tenduristî ê hal hazir yanî ê pispor yanî ekîbên tenduristî ê kanibin yanî wek cîraha wek heta niha hevalek me yek tenê heye em yek in û ê din jî hevalên perwerde bûne yanî ji ber wê em metirsîn pir cidî hene yanî ev birîn werin em nikabibin jê re bersîv ev kesên pispor cem me tune ne yanî em kanibin daman dikin bikin yanî îsabek di serê însan de hebe ê bimre şehîd bibe em nikarin xizmetê bikin îsabek di zikê wî de hebe em nikarin xizmet bikin îsabek di sîngê wî de hebe em nikarin xizmet nezîf daxilî hebe ew şikestin hebe em nikarin çê bikin yanî birîn biçûk bin sathî bin ema metirsîn pir mezin hene. Kak Welat, tu Rûdawê diaxivî hemû cîhan dengê te dibihîze. Weke karmendekî tenduristî niha herî zêde û herî pêwîst pêwîstiya we bi çi dermanî heye ku bi lez bigihêje ber destê we? Yanî mamoste pêwîstiya me û herî mezin pêwîstiya me em bi hêvî ne were bicîkirin ev şer û pevçûn werin şiklandin. Pêvajoya aşîtiyê gav bavêje. Pêvajoya gelan bi gelan re gav werin avêtin. Nîqaşên gelê Sûrî pêşkevin û hîwarekî Sûrî-Sûrî pêşkeve. Û zatil Eger derman jî kêm in, yanî ev dermanên îltîhabê ne, musekînat ne, ê zarokan e. Yanî ji bo em karibin xizmetî vê civakê bikin, eger hebe jî baş e. Ema tiştê pir îhtiyaca me pê heye em dibînin wek gelekî azadîxwaz, wek gelekî ji mirovahiyê hez dike û aşiqî jiyanê dibe, em bi hêvî ne ev şer û pevçûn werin sekinandin û hemî hêzên Kurdistanî di serî de îqlîmê Başûrê Kurdistan, Kek Mesûd Barzanî û rêveberiya wir û partiyê Dem Partî li Bakurê Kurdistanê û hemî ehzabên siyasî û Bavil Talabanî em hêvî ne hûn alîkarî bike ji bo ev şer û pevçûn werin sekinandin û ev dewletên Ewropî, Fransa, Brîtanya, Emrîka, Tehaluf Duwelî yanî xwedî li gelê Şêx Mexsûd û Eşrefiyê derkevin. Baş. Kak Welat, tu wek welatiyekî Kurd ev banga te ye, daxwaziya te ye. Lê weke endamekî sendikeya tenduristî dixwazim vê ji te nas bikim. Çiqas derman niha li ber destê we heye? Têra çiqasî dike? Yani dermanên ber destê me heye niha şeş pir kêm e. Ev şeşê mueqem dibêjin ji bo dîtin ser birîna mirovan û ev musekînat kêm bîne ê pir zêde kêm bîne yanî lezgîntî ihtiyaç pê heye yanî pir ev musekînat wextê nezîf bi însana re çê bê pirsgirêkên ihtiyacê me pir vê dermana hene û em wek kesên di mecalê tenduristiyê de kar dikin em bi hêvî ne canê mirova nêşîne û em hewl didin çi ji me were xwestin em ê bikin ji bo însan rehet razê, ji bo însan bi qetil jiyana xwe ji dest nede, însan bi şeklekî tebîî jiyana xwe ji dest bide. Niha ev dermanê li ber destê we têra çiqas rojan dike yan jî çiqas birîndaran dike? Yanî em nizan li gor rewşê yanî eger şer û pevçûn çênebin ê bi sala besê me bike. Eger şer û pevçûn çêbin wek vê rojê derbas bîne mimkün e du roja sê roja jî bes neke. Yani ev rojên derbas bîne vê du rojê dawiyê pir zext çêbû birîndar pir hatin. Eger em bi hêvîne tîkrar nebe jî eger tîkrar bibe rojekê jî bes nake. Em ê pir zehmetiyê bikişînin. Kak Welat, ew rê vekiriye eger birîndarekî we birîna wî gelekî giran be hûn bikaribin bişînin nexweşxaneyên din yên Helebê yên li navçeyên hikûmeta Sûriyê? Bayla hin cara me şandin yanî carekê şandin kesek hebû ihtiyacî wî pir hebû têkilî çêbîn wan têkilî çêkirin me şandin. Em bi hêvî ne ev tişta pir feretir bibe yanî zêde resmîtir bibe yanî. Her di vî şerî de bû ev welatiyê ku we şand nexweşxaneya Helebê? Em wek gelê Sûrî, wek civaka Sûrî em rê li pîşa şer û pevçûna bigirin û em îtîfaqiya dihî Azarê yekî Nîsanê bi ser xînin, wê demê îhtiyac nabînê jî têkilî werin kirin ji bo birîndarê me ji taxekê here bajarê Helebê. Yanî ev bi rastî em pir dêşin jî pê yanê em pir pê dêşin. Yanî giştikî astikê na însanê li dinyayê jiyan dikin ji dewletikî derin dewletikî bê îzin yanî li ser hewiya xwe derin. Kak Welat. Em jî em jî wek gelê Sûrî layiq in ino em li ser erdê Sûriyê azad jiyan bikin û bigerin. Kak Welat, ez gelekî spasiya te dikim. Ez hez dikim piştî nîv saet din, saet heft di bultena Rojavayê Kurdistanê de car din tu li gel min bî ji bo ku em rewşê ji temaşevanan re û ji cîhanê re veguhêzin ka li Şêx Meqsûd çi diqewime. Ez bi hêvî me saet heft jî tu li gel me bî. Em spas dikin kanala we û spas dikin hemî kesên azadîxwaz û hûn dengê me bigihînin cîhanê. Em dengê we ne gelekî spas bo te. Saet heft em ê car din peywendiyê bi te re bikin. Her selamet bimînî. Hevkara min Vivian Fetah ji taxa Eşrefiyê çûye wê derê wê zanyariyên zêdetir bide me. Em bizanibin ka rewşa taxê çawa ye. Ev taxa Eşrefiyê ye ya kurdnişîn e li naverasta Helebê. Li vir niha agirbest hatiye ragihandin. Agirbesta ku hatiye ragihandin ji aliyê her du aliyan ve hem hêzên hikûmeta demkî ya Sûriyê û hem jî asayîşa Rojava, asayîşa girêdayî rêveberiya xweser di nava taxa Eşrefiyê û Şêx Meqsûd de. Serbazên girêdayî hikûmeta demkî ya Sûriyê heta nêvî taxa Eşrefiyê kontrol kirina derbasî Taxê bûne ev niha li vir serbazên hikûmeta demkî ya Sûriyê dimîne û ev ev derdora naverasta taxê ye û beşeke din ji taxa Eşrefiyê û herwiha bi temamî taxa Şêx Meqsûd hîna di destê asayîşa rêveberiya xweser de ne. Agirbest hatiye ragihandin ji demjimêr çar heta şeş wê ev agirbest dirêj bike heta wê dema ku rêkeftinek yan jî tiştek di navbera her du aliyan de li ser tiştekî rêk bikevin, danûstandin, mufawedat li gorî zanyariyên taybetî ku me bi dest xistine henin di navbera her du aliyan de him hikûmeta demkî ya Sûriyê him jî encûmenên sivîlan yên her du taxên Şêx Meqsûd û Eşrefiyê yên Kurdan yên Kurdnişîn ji xwe hejmarek ji xelkê di korîdorê mirovî jî hatine destnîşankirin ji bo derxistina û derketina welatiyan ji bo taxê din yên Helebê. Temaşevanên hêja niha ez li Helebê mim, ez li taxa Eşrefiyê mim li vir. Ji xwe ev îro roja çara ye şer û pevçûn berdewam in lê niha agirbest heye. Agirbestek du demjimêrî hatiye ragihandin, gotûbêj, danûstandin, mufawedat hene heta ku bigihêjin derencamekê piştî şerê çar rojan. Ji xwe tax metirsî tê de diyar e, kes tê de nexuya ye, di korîdorê mirovî hatine destnîşankirin ji bo derketina xelkê. Hikûmeta demkî ya Sûriyê, hikûmeta Sûriyê daxwaz ji welatiyên sivîl kirine derkevin dûrî cihê şer, dûrî rêbenda bibin û di heman demê de daxwaz ji hêzê jî kiriye, hêzên asayîşê ku xwe radest bikin û ew ê bi awayekî ewleh wê wan bigihînin milê rojhilatî çemê Furatê wate wê wa bigihînin rêveberiya xweser û navçeyên di bin kontrola rêveberiya xweser li rojhilatî çemê Furatê. Şer di roja xwe ya çara de berdewam e. Herî kêm li gorî amarên her du aliyan di encama şerê çar rojan de herî kêm sîh kesan jiyana xwe ji dest dane û zêdetir ji sed kesî li gorî amarên her du aliyan sed kes birîndar bûne. Zêdetir ji 140. 140 hezar kesî jî aware bûne yanî ji van taxan derketine taxên Eşrefiyê û Şêx Meqsûd çûne taxê din yên Helebê ji ber şer reviyane û dûrî hêzê ketine û dûrî serbazan ketine û dûrî rêbendên serbazî ketine. Rewş niha bi vî awayî ye kêlî bi kêlî her dema ku tiştekî nû rû bide û derencamên vê agirbestê ev agirbesta ku niha hatiye ragihandin û egera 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 encamdana rêkeftinekê di navbera her du aliyan de bêguman di demê pêş de em ê ji we re veguhêzin. Gelekî spas ji bo Vivian û kamîremanê wê ji nava Eşrefiyê zanyarî dane me. Bêguman rûmala Rûdawê ji bo van pêşhatên li Eşrefiyê û Şêx Meqsûd berdewam dike. Lê bo dema nîv saetê ez xatirê we xwe ji we dixwazim. Serê saetê saet heft ez ê vegerim. Lê niha hevkarên me dê nûçeyên taybet bi Rojhelatê Kurdistanê ji we re pêşkêş bikin. Ji ber ku bûyer û pêşhat li Rojhelatê Kurdistanê jî gelekî germ in. Çavê we jî her li ser Rûdawê be. Dixwazin li vê taxê alî siyasî de bişkînin, îrada vê gelî bişkînin. Em bi hêvî ne Serok Nêçîrvan Barazanî, Serok Birêz Mesûd Barazanî her kes di aliyê xwe de mudaxele bike. Empire Square باترین شوێنە بۆ ژیان. ئێستە لەگەڵ کۆنفی دایکەکان دڵخۆشن ئێستە لەگەڵ کۆنفی منداڵەکان دڵخۆشن. ئەوەی پێویستە لە دایبی منداڵێکدا هەبێت هەمووی لە دایبی کۆنفیدا هەیە. لەگەڵ کۆنفی دڵخۆشی دوو هێندەیە. لەگەڵ کۆنفی دڵخۆشی دوو هێندەیە. دایە من ئەبێ یەکەم بم ئەبێ یەکەم بم. چای دەخۆی؟ خەفەت مەخۆ چایی بخۆ. چای جیهان 100% چای سەیلانی بێ خەوش. پیرۆزە چۆن بوو یەکەم بووی؟ سەعی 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 چایی دەخۆن؟ Silav û dem baş temaşevanên birêz yên Rûdawê. Bultena Rojhilatê Kurdistanê ji we re pêşkêş dike. Înternet û hêlên telefonê 20 saetin li Îran û Rojhilatê Kurdistanê hatine qutkirin, medyayên fermî yên Îranê jî nayêne vekirin. Tenê rêxistina radyo û televîzyon kar dike. Neteweyên Yekbûyî dilgiraniya xwe ji rewşa xwepêşanderan û qutkirina înternetê ragihand. Ji bo îro tu zanyariyên navxwe Rojhilatê Kurdistan û Îranê der neketine ji şeva derbasbûyî ve lê xwepêşandanên berfireh şevê hebûne. Medyaya fermî ya Îranê kuştina hejmareke xwepêşanderan piştrast dike û dibêje hejmarek hêzên emnî jî hatine kuştin. Herwiha ragihand dozgerê giştiyê Esferayana Xurasanê jî hatiye kuştin.